Çayxaneyek bûye ciyê lîstikan. Li bajarê Amedê di çayxaneyekê de welatiyên ku temenên wan ji ser şêstî re ye her roj pêşbaziya lîstika bi navê satrancê li dar dixin. Çayxane ji salên 1992 vir ve ye wekî çayxaneya lîstika satrancê xizmet dide welatiyan. Di çayxaneyê de zilamên emrên wan di navbeyna 68 dene di nava xwe de lîstikê dilîzin. Carcaran jî xortên Amedê tên bi wan re dikevin pêşbaziyê. Armancê xwe jî wisatînin ziman û dibêjin him dema xwe yên vala bi çalakiyekê tije dikin him jî ji bo gencan dibin mînak. 1992 de ban veder vekir. Wan çaqa müşterî xwastin santrajan bilîz gotan bilîzin. Sê çar hepta xemanî dayekî piştî wî rentin ilgî pira yani zêde xelk dizêje hez dike ji medresa xwe hîn bûbûn hinekî ji vê hîn bûn. Îja bavê me santraj zêde kir. Ew tên xwejetên vê santraj santraj pêşxwe ve tiştek nayîlîstinê. 1960 ez vî evê elimî me min û seyda me bevra li sergeliya dixwan gundekî Çinareyê em ji wê de hebû du naz dikin û em taqilmîşê vira dibin xura sebra xwe bi vîya way tînin. Tu xweşik dibî meşik dibî way awayî. Eka çi jê Welatiyên Salmezin amaje pê dikin ku lîstika satrancê lîstikekî hezriye gelek caran ji aliyê ciwanan ve tê merak kirin. Satranç ji bo welatiyên temenên mezin re jî bûye wekî evînek. Zamankî me hicra dixwand yani ilmê erebî me dixwand diwan hicra da diwan medresa da em vîya elimîn. Vîya vê oyne dilîstin vî şekliyanê em diwan da medresa dixwand û me pê dilîst vîya we em elimîn. Welay em şawa em hevî nas kirin em vana giş melane gişkî me şeviya medresa da xwandine em hev du nas dikin ji ber vîya way em şev atis nabin û em tê wextê xwe pê derbas dikin. Navê me Ebdullah ye. Ev sî sala bavên vê derê vekiriye. Piştî bavê min birayê min mezin ewtikeyî carna tên birayê xwe bi hevalê bavê xwe re dilîzin ew e. Em carna dikarin ban carna nikarin ban ew jî xweş dilîzin em nînî gencê me nû hene doktorin meelemin vana jî hene vana jî tên ew jî baş dilîzin yanî profesyonel jî carna tên. Di pêşbaziya lîstika satrancê de her dem mirovên bi temenin bi ser dikevin. Welatiyên ku temaşeyê hevalên xwe û yên din jî dikin duvrê xwe fêrî lîstikê dikin. Mirovên salmezin bi lîstina satrancê tevaya rojê hawirdoreke şêrîn ava dikin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.